Îro em ê mijareka muhîm, îro em ê navçeyeka şîrîn, navçeyeka ku di bin avê de veşartî maye. Wek bêjin cinneta li ser riyê dinyayê ye. Îro em ê Xalfetiyê em ê xeber din ku navçeya ya Riha ya Urfayê ye. Navçeyeka veşartî ye, navçeyeka muhîm e jî. Dîroka wê, çanda wê, kevneşopiya wê, edetên wê, xwarina wê, vexwarina wê, xebatên ku li navê de têne kirinê, bêguman em ê behsa van yekan bikin. Turîstekî ku ji Îzmîrê, ji Îstanbulê yan ji Anqerê ya jî ji devereka dinê ya jî ji derveyê welat were Xalfetiyê ew ê çi bivîne? Li wê derê çi heye gelo? Dîrokek bêguman li ber me heye lê ji bo turîzmê bêka çi heye li wê derê? Li ser masa me li pişt min Stûdya me xemilandiye. Bêguman evan tiştê ku me aniye tenê em ê behsa van yekan bikin. Lê kesekî ku bixwaze biçe Xalfetiyê bi reheta saet 11 bisekinin ji ber ku em ê behsa dîroka wê bikin, çanda wê bikin, kevneşopiya wê bikin, edetên wê bikin, xwarin û vexwarina wê bikin, ciyên geşt û guzariyê, ciyên seyahetê. Kayîn em ê berê xwe bidin Antalyayê, em ê berê xwe bidin Mêrsînê, em ê berê xwe bidin Wek bêjin Muğlayê, Aydinê, Bodrumê ka em ê berê xwe bidin Xalfetiyê. Nedinê em ê heta saet 11 em ê behsa Xalfetiyê bikin heta ku zimanê me bizivre. Îro sê mêvanê min hene li vê derê. Em ê ew ê behsa Xalfetiyê bikin. Her sê mêvanê min jî ji nava Xalfetiyê ne. Beka cem wan nas bikin. Muzaffer Kurt ew bi xwe siyasetmedar e. Niha li stûdyoya min hazir e amade ye. Keke Muzaffer tu bi xêr hatî ser çavê min hatî. Tu baş rehetî inşallah. Tu bi xwe ji Xalfetiyê ne wisa? Erê ez bi xwe ji Xalfetî merkezê Rûnan me. Belê. Ez li mehelê Yeşil Özenê. Tu li Xalfetiya kevin tu hatî dinyayê? No. Yan li gundê wê? Ez li gundê wî li mehelê wî li Yeşil Özenê hatime. Yeşil Özê ku ew meheleya niha en mezin e ne wisa? Niha tabii mehelê mezin e ondan sonra Va bajarê mezin jî derket şinda gî bûne mehel em bağlamişe Xelfetî bûne merkez yani mehel. Wey serçavêm ser serê min re hatî. Eşîreta te kî je gelo? Eşîretê Yani eşîreta te heye nizanim. Eşîretê min he, eşîretê min divên Qurubey. Qurubey. Qurubey eşîretê. Kurdiya wê tune Qurubey. Yani Qurubey Kurdî ye ji xwe. Kurmancî ye. Meznê me wergidên dihên kî Qurubey. Dibêjin Qurubey. Serçavêm ser serêm ratê eşîreteke mezin e li wê derê? Mezin e fakat bela bûye enzanim. Bi heyvancılığır uğraşmış bûne. Belê. Yerleşik hayatê paşê derbasî bûne. Qismekî xwe li Sürücê me, qismekî xwe li Eynta me, işte qismekî xwe li were me o şekilde li kîrê erd kirîne sen yerleşmişe were bûne. Saet xwe yani hûn bi heywandariyê re zêdetir bi bi erd re jî mijûl in wisa. İlkin wergî bî paşê derbasa erd bûne. Saet xweş. Tu ser çavêm ser serêm re hatiye. Em ê em ê sohbeta xwe dewam bikin li gel te. Teşekkür. Xwedê ji te razî be. Mêvanekî din jî ew jî müdürê perwerdeya gel. Em bêjin ku ew jî xebata xizmeteke mezin dike ji bo Xalfetiyê. Eşref Arikan îro li stûdyoya me. Keke Eşref xêr hatî. Xêra xwe derve be. Tu çawa baş inşallah. Sağ ol, çitona rehet. Elhamdülillah mala te ava be. Yani Xalfetî dema ku ez rojiyê de bû qismet ez hatim Xalfetiyê. Ew dera ku kete bin avê tu fotoğrafa de jî diyar dike. Maşallah wisa zengîniyeke wisa veşartiyek heye di wir de ku gelek kes jî nizanin li wirê. Yani zanin Xalfetî tamam ketiye bin avê. Hema ev e. Li ku derê bigerin em ê behsa van yekan jî bikin inşallah. Birê Hüseyin zaten içi di sala da jî Xalfetiyê tabi turizm olarak turizm î hatinî Xalfetiyê di qata ew bû. Zêde bû. Zêde bû. Ve hew jî sayê işte mevcut niha hem kaymakamê me hem belediye başkanê me Şeref Albayrak hat şonda gerçekten hizmet ew falan gerçi em ê şore bikne ser vê neya bikne. Yek jî ez hem Halk Eğitim Müdürü me hem jî Belediye Kültür Sosyal İşler Müdürlüğü jî ez niha dinê me. İnşallah em ê behsa tişt özellikle halk eğitime da el sanatlarıya da jin verê çi dikin semedî turizmê me farkındalık yaratmış kirin ew kirin em ê vê neya bikin. Hêjayê min tabii dema ku meriv müdürê Halk Eğitim Merkezî be. Erê. Divê meriv behsa xebatên wê derê bike bêguman. Divê meriv tiştên wan jî nîşan bide ku ev vê derê di cûr be cûr tişta dibînin. Her wiha ev ji destê xanimê me ê ku dayikên me, xwişkê me derketine li wê derê. Ez bawerim xebateka mezin jî hûn li wê derê dikin. Em ê behsa van yekan bikin. Çê dibe hêjayê min? He ayriyeten jî ez ê jî aşiret te pirs kir ji Muzaffer Başkan. Ê te jî aşiret. Dinan aşireti. Cînan. Dinan. Dinan. Ha Dinan aşireti. Aşireta mezin e? Aşireta mezin arê. Li hêlî Sûricê Pîracikê Xilfetiyê ava Dinan. Ez bawerim keke Eşref niha mesela ji ber ku Entap çek nîzîktirê we ye. Mesela nîzîkê 105, 106 kîlometre çikî wisa dûr e, 110 kîlometre çikî wisa dûr e. Bîracikê ra pênciye verê jî nod e, 90 kîlometre. 90 kîlometre. Ez bawerim tiştên mesela ji bo dan û standinê herî zêde û diçin Entabê. Lê ji bo tiştên fermî, tiştên resmî jî û diçin Urfayê. Arê vargiye, vargiye. Yani dan û standina we, ticareta we ya günlük, yani bêjin rojane li Entabê ye. Arê. Û diçin wê de ji ber ku têkilî we zêdetir in li wê derketî yani. Semedê Xilfetiyê hem Eyntab hem bire hem Rıha vazgeçilmez avın. Artık ikiye de hem kültür olarak hem yapı olarak em nikan ji her diga jî vazgeçmiş. Saat te xweş be. Yani loma ku me behsa eşîreta dike hinek li Sûricê ne hinek li Entabê hene nesa hinek wek bêjin endamê wê üyeyên wê ji em bêjin gelên wê der. Ser çavên min hatî sa dubare mala te ava be. Îro lêkolînerekî Wisa ciwan heye li stûdya me ku ew bi xwe xebatek mezin jî ez dibêjim dike ji ber ku pirtûkên ku wî haniye berhev kiriye maşallah xebateke mezin derdixe holê Abdulvahap Saxir îro li stûdya me. Kek xwe bi xêr hatî. Xêra xwe li ser. Baş rehetî. Spas dikim gelek spas em rehet. Keke Abdulvahap tabii malum e dema meriv behsa deverekî bike, meriv behsa navçeyekî bike ku ew navçe jî ew ilçe jî Dîroka wê nizîkê bigihîje 3000 salî. Dinya Xwedê wext ji me re lazim e ku em behsa wê bikin. Ne wisa? Yani ne saetek belkî roja jî em behsa Xelfetî bikin, dîroka wê bikin, em behsa Asûriya bikin, behsa Romaya bikin, Bîzansan bikin. Yani têrê nake. Lê heta ku devê me bizivre. Em hinek behsa dîroka wê bikin. Rast em bikin. Çê dibe? Pêşiya dîrokê de ka em hinek ji te jî nas bikin. Tu ji kîja eşîrê tê? Em ji malê Bîskiyan in. Belê. Eşîra me mala Bîskiyan in. Malbata me em di me re dibêjin mal Remikan. Eşîra me jî gelek mezin e. Li Bîracikê bû, li Sûrûcê bû. Em dibêjin Hûr û Bozaz, Hewagê bû. Bîskiyan, di Tirkî jî dibê Bazîkî. Di belgeya da û belgeyên Osmanî de Bazîkî, eşîra Bazîkî dibê derbas dibe. Belê. He, li ba jî li Xelfetiyan malê ew dibêjin mala Dilan işte û malan Kurd evan. Belê. Bazîkiyan pir in yanî li Xelfetî. Ceka me behsa dîrokayê bike. Tiştê ku ez zanim pêşiya zayînî ya pêşiya Hezretî Îsa. Dîrokek li pêşiya meriva ye. Erê. Ku gelek wek bêjin qelhe jî mane, gelek bêjin em berhemên ku yê kevin mane. Erê. Dîrokeke çawa li pêşiya me ye li Xelfetiyê? Li Xelfetiyê Rum qele bi man didan. Rum qele Asûr, qiralê Asûr, serokê Asûr Salmanasar wexta wê da dan çêkirin. Di mîlatan önce dibêjin. Di wexta wê dan dan çêkirin. Di paş di pê wan ran işte di mala işte ji Bizans Rom hatin. Di pê wan ran işte Med hatin û di wexta Ewran şiva hîn her bitir tîma li ser xelfetî jî xelfetiya men emniyata xwe zêde bû. Qes ji bo qale xelfetî ew xwe pir bû yanî emniyata xwe zêde bû degera xwe pir bû. Yanî di pa wan re Hezretî Umer di wexta Hezretî Umer de ku Urfa kirine dest xwe bölge çewra Urfa kirine dest xwe xelfetî nikarin bi dest xwe xistana. Sebebeke stratejîk e qele. Stratejîk e. Belê. Qele xwe dorê çarmeyê qele gî avin. Belê. Qele jî li ser çiyayê Ser zinaran in, nikan bi dest xaxin. Belê. Çawa dikin nakin nikan bi dest xaxin. Îcar heya Memlûkiyan Sultanê Memlûkiyan Eşref te hînga hew dike dest xa. Rum xele xelfetiya me hew dike dest xa û wexta Memlûkiyan xelfetiya me diwa dest keve dest Mislimanan. Di berî we de îşte mîna ku min gotî Bîzans dibêjin, Rom dibêjin, ew Ermeniyan tên hewra digir dest xa dixin. Ema Mislimanan nikam bi dest xaxin. Heya Memlûkiyan tima di dest Xristiyanan da. Ew ku Hezretî Umer jî ku sefer dike li Urfayê, Urfa dike dest xa, ema xelfetî nika bi dest xaxe. A di pê wey ra ku Eşref tê Sultan Eşref El Xelîl xelfetî bi dest xa dixe, ji bo şiva dikeve dest Mislimanan. Dikeve destê Mislimanan heta Osmaniyan jî. Heta Osmaniyan jî a di dest Memlûkiyan. Di Osmaniyan de Hezret işte ew tê Yavuz Sultan Selim tê Ağustos 1526 da. Belê. Tê li xelfetî li kelaka xelfetî Merzûman çay derbas dibe. Urdiya xwe qarargeha te xa te li kelakê xelfetî sekinandin dide li wir vesî dikin. A li wir vesî dikin ji ava ji ave îstîfade dikin. A di vir şiva radibin berva Memlûkiyan darin darin Mercî Dabiq herba xwe Mercî Dabiq dikin. Û Memlûkiyan li wire we herba lê didin. Îdiniya ew xelfetiya me û Urfayê û Bîracik û Entab û Bêsnî dikeve dest Osmaniyan. Baş e ez wisa bêjim. Niha mesela ti devereke ku mesela ji Asûriyan yan jî em bêjin ji Salmanasar mesela. Belê. Wisa qelhe yan jî em bêjin dîrokek heye li maye? Belirtiya wan. Belirtiya wan. Bele hênin li em dibêjin Hûr û Savaşan Belesûr kurmancî dibêjin Belesûr û wekî di ji Cibîn li va dernan li Nuxrûd ew hênin kilîse hênin. Kilîse. Tabii tapınağı dibin erde de men qarşıya hewiya hana dibîne hewi qarşıya tapınağı da dikeve bin erde. Hew qarşıya ew şikefte qarşıya da dikeve bin avê ne wisa ew dikeve bin erde. Derê xwe nekete bin avê. Derê xwe nekete bin avê av nekete içe şikeftê. Tu dikanî di içe şikeftê re dibin erdê kevî. Av tê tune bû. Belê belê. Wext ew ziwe zemanî da hew hate heya wexta me hatê. Hêlak hewa, hêlaka dijî li Qetirmanê dibê Selçuklu xane heye. Ama hew xana di wexta İsanê di wexta Rom da, di wexta işte wexta Asuriyan da hatiye. O wexta Selçukan restore kirin û çikî çekirin ku heya hûr û hîro hatiye. Belê belê. Yani ew dema ku wê xana Selçukiya dibêjî ew êna ya kevin e. A kevin e, pir a kevin e. Ya kevin e wêna. Yani dîrokeka xweş heye li ber me. Tabii tabii. Ew ê dîrokê ketiye binê avê? Dîroka ketiye binê avê heye ne 2000 he? Ya ku bêjin mesela hinek mekteb hebûn me dît Belê. Wanê ê nû bûn yani. Erê. Ketibûn binê avê. He. Ew hê hene yani ê ku ketine dîroka ku ketiye binê avê de niha Erê. maye. Cî sekinîn di hezar 2000 sal işte hezar sal 2000 bû. Di 1999 dan ku ava me rewû di 2000 da xelfetiya me kete bin avê. Kete bin avê. Di bin Buraya avê- Hüseyin, Belê. di Memlükler di Çekem mahallesi he kete bin avê Çekem. Çekem Ha, mahallesi. Zaten navê xwe jî Çekem hükümdarın Memlük hükümdarı navê xwe Çekem ye. Yani ew ê mesela ciyê ku camî mesela ew mahalle ye. Na. Na. Jêr Ew verê, mahalle jêr O verê. ayrı. Ew belesûr. Mahalle Ya, jêr e. Çekem hükümdarı zamanında Memlükler zamanında li verê e, camiya niya di bin avê de ye. Pir kevin e. Di Çekem mahallesiye de niya kete bin avê. Yani ancak meriv bikeve binê avê wê bivîne. Wargiya, Bu arê. şaxê em dikarin mesela bêjin hem turizma li ser erdê heye hem jî Hem bin bin avê avê heye. de ye. Bu şaxê em wisa bêjin keke işte madem me me behsa vê Erê. yekê kir mesela potansiyeleka turizmê bêguman heye li wê lê Xalfetiyê. Ji ber ku hem em jê re dibêjin saklı cennet. Arê. Rast e. Saklı cenneta me heye. Yani wek bêjin bihuşta me ye, cenneta me ya veşartî. Ya ku li ser ser erdê ji xwe heye, hê dest nehatiye dayînê, ya bin avê de jî heye. Mesela turistek ku ku were Xalfetiyê. Çike bûne. Ew ê çi Semedî bivîne? çike were. Ne var ya? Çima were? Mesela Erê. ana yekî ku ji İstanbulê rabe, ya jî ji Enqerê ya bêje ez ê berê xwe bidim Xalfetiyê. Ka çi heye li Xalfetiyê? Ew ê çi bivîne? Bêm semedî çi were Xalfetiyê? Mîna te gotî bin avê de gerçekten e, pir tarihi eser falan pir man. İşte camine, işte e, ma, e, mağara kilise, kilis mağaradan kilise, hev gibi Hamam, avê de na, hamam hamamın, hamame, Mekteba berê hebû bin avê de ma. kavin, kavinin. Mekteba ku ew Tabii. Ya Ya ku- mekteb ya paşa nû ya bû yani, bu. ya Arê, paşa. paşa ya bu. Niya ve semedi çi var xilfetiye yak. Semedi Karagül'e varın. Karagül. Karagül tabii. Dine da sadece li xilfetiye yetişmişti ve. Divene derya ciye gidi diçiniye, şitli vene duya diçiniye ama reş fenake. Allah Allah. Tabii ev eva jî ri- e, çişke farklıya işte e, anagoli rivayet edivine e, kaçıga kuruga gibi jav pir hazı kiriya. Ama bir türlü e, Ne giştine buluş evli? ne giştine evli. De hayat evana da jî gul akaviya. Gul bile etkilenmiş bir ya reş her kuçiye xar reş kiriye yani. Hindire xwe Hev reş xasa jî hindire xwe reş biya ew biya. Ew fotoğrafên Güler Reş nizam heye gelo hevano ew ew hevalê me lê nirin. Ca malum e Güler Reş hewqa nav û deng e li Xalfetiyê. Ya rast ez hatim. Min çavê xwe li Güler Reş kiram. Li Xalfetiyê. Ji min re gotin divê tu herî hinek biçî herî biçî herî çiya tu bivînî. Ama Birê Hüseyin di serê me de mesela serê Xilfet Halfeti Belediyesi hêni çêkirî bere normalde yê mala diçan. Ama artık ticari amaçlı semedê turizme niya di sê sera me hene mezin yani ew kirin verê de hûn kanin ve ev bûnin. Niya ew ê jî bêm tekrar gemi turizmi gemi turizm ew Xilfetê baya ilerlemiş bûye. Yaklaşık ser 80 gemî sırf milletî tê turîsta digerîne. Bi gemiya deryayê işte Savaşanê diwiniye, Çekemê diwiniye, Rumxalê diwiniye, bütün wa yeşillik, Kral Kızı mağarasiyet diwiniye, yine Kaya mezarlığı hene, Kaya mezarlığı diwiniye. Yani baya bir farklı evage. Millet de hem semedî li gemiyê wê, hem jî xwarinê xwe xweş e. Ser avê Duba dediğimiz yüzer restoran em dibin. Ser Duba yaklaşık olarak daha da penç Duba restoran hene. Hatta ve hatta em jî ji wêne etkilenmiş bûn. Türkiye'de ilk yüzer halde ser avê ê yüzmüş düvey el sanatları pazarıma vekir. 505 metrekare arê. Türkiye'de ilk tab Duba vekirin. Arê. Ve em jî mîna ew ê gotî el sanatleriyê da jî özellikle kayyum bu şon da belediye jî destek da me da xilfetiyê da jina falan el sanatleriye de jî ser turizme ser satışê em bayağı ilerlemiş bûn. Mesela ez bawerim sedefên ku têne çêkirinê nesa niha mesela sedefên li vê derê hene ji ber ku sedef mesela hem wek bijin ji bo tenduristiye ji bo siheta însan jî baş e. Arê. Hem mesela wisa rengê wê ji ber ku reş e û spî jî dikeve nava hevdu sebrek dide merva. Yani çavê merva naşîne. Girana. Giraniya wê heye giran. Ca ez bawerim li Xelfetiyê jin jin sedefê çêdikin. Niya birê Hüsên sedef fê î jin dikinî sadece li Xelfetiyê niha qursa me hene ser sedî ra jin vana çêdikin. Her qurseke de jî dehe dew du insan dişoxilin. Di vene çima me ew dikine? Niha di halka eğitimê de normalde te hobi olarak eğitim olarak deyin eğitime dûrî têne qurse. Fakat me nihêrî kî xilfetiye ne werkiye. Xilfetiye semedî hobi olarak were em bên takı maqiya bike tiştekî vergî nawe. Çünkü zamanî xwe were geçirmiş ke gerek tiştek bi dest keve. Saat hoş. Tiş paranın ya ew karşılığı ge ew bike. Ve jî projega pir mezin û sağ olsun kaymakamê me Şeref Albayrak ciddi destekek da me. Ser ve desteke jî niha bütün kursiyera em ham madde dediğimiz temrinlik malzemesiye em didine işçilik havna dikine çi ke çê dikine sen nîve nîve em paylaşmış dikine. Ve Türkiye'de jî vana avaga mazina. Artık mina ve goti halk eğitim sadece dikiş, nakış, giyim, miyima da ibaret değil. Tabii mesela genelde turizme. Ama avantaja ma ve heye, avantaja ma ve heye, özür dilerim. Turizm bölgesiye vere dükana mana. Li Rühe se çar dükanana, li Xilfetiye jîr se dükana mana. İstanbul'a bile ma dükkan vekiriye. Yani Xilfetiye, jinî Xilfetiye becerikli. Va tişta çêdikin, em jî di va dükana da difroşin. Tekrardan geri dönüşüm olarak li wa Xilfetiye wa ewa pay dikin. Ji ber ku mesela kek Eşref, niha jinek, xanimek bi tena serê xwe here van tişta bifroşe zehmet e. Divê li pişta, divê li pişta wî saziyek hebe, divê kurumek hebe, divê wek bêjin mesela jinek bi tena serê xwe nikare vê sedefa ku çêkiriye li İstanbulê bifroşe. Ama belediye dikare xizmeta vê bike, ji ber wê awayê jî parvekirina wê jî, ji bo firotandina wê evî karê meşandina wê, yani em bêjin danûstandina wê, çêkirina wê hin zêdetir jî dibe. Ev yek jî xizmeteke ya rast em bêjin. Dîsa birê Hesen 44 mahalla me hene, muxtarlığa me hene. Vêne îna bikin kî hew muxtarekî gerek işte bi ew jina re hema hema her gundî me qurs vekirina. Ve va vana jî gî ji belediye desteke dûnin. Ve gî jî yani siyasî ew ê xwe çîk dibin bira bibin. Gî niha li pişt qeymeqêm de ne, gê ji qeymeqêm re yardimci dibin. Çimkî çima belediye başkanê me niha qasî kane ew dike. Siyasî olarak ne de hizmet olarak her kesî ra ew dike. Tabii ev yek muhim e hakikaten. Yani ki, ki raya wî kî siyasî görüşa wî çi be, rêntina wî çi be, meriv xizmetê bide bide wan kesan jî ev ji xwe wek bêjin dibêjin ya belediyecîlik ji xwe ev yek e. Hatta ez tiştekî ew jî bêm tiştekî dibêm li verê ez verê jî arê vî jî verê silav dikim ez Şeref Albayrak ve ekibi. Hatta ve hatta millet halk halkı xilfetiye jin olsun mıhtar olsun ev olsun gidivêne çika la divêne görevê te vere xelas bi şon da qaymaxamlığa em keylam te vere belediye başkanlık. Saat hoş. Keke Muzaffer ez ca Va hikaye Ferit olaya ko pir önemli ez kes za ez ve bim. Ya kija te go? Va hikaye Ferit ya Ferati me xalfeti. Bele. Na bizim li ve dere hikaye ko haniye özellikle di 15 Temmuzê 15 Ağustosê. Bele. Di orê ve da bere di xalfetliyo jinê xwe zorî xwe xwe şev tev diçûn dikirine avê. Ve bi vî feratûrê digotin cennet, avê cennetê. Bele. Îge xwe dike vê avê divê him rind bî him jî namê. Allah Allah. Hikayeka xwe hanî he. Yani te got 15 Temmuzê. Dew pêncî Temmuzê o dew pêncî Ağustosê. Yani anha ye. Anha ye. Anha ye. Jinê xwe zorî xwe bi şev diçûne xwe dikirine avê ve îge xwe kire wê avê divê kî him ke namire him jî ke pir rind bibe. Cezana tirsim ez bêjim heyra herin wê derê ê ku her ca bixenqin bixenqin ca ew ê bela Hatta Köroğlu ate bergirî Köroğlu dibe. Belê. Hewa jî divê di ber re derbas bî. Wî jî ji ketî vê avê ve hem rind bî hem jî nemrî hîn li pazara bi nevî Köroğlu li ve derê difiroş. Ev tenê li jina dike mesela zilama nake. Na işte işte zor işte tev. Zilam jî yani. He işte işte got tev zor xwe jin giyan. Tev dike. Yani ev tenê ji bo kesên xalfetî yani yani derva jî dibin ya mesela Köroğlu ji derva biye. Derva derva yani öyle bir gelenek heye mesela. Bir gelenek. Adeti heye mesela bir gelenek. He hatta vega dibin ki ay mahal. Şimdi mahal ayı diye. Ve önemli diye mi bu yani hatta hatta na kesi var nebisti. Bele. Yani hem namri hem jî rind diye. Bele. Ca keke Muzaffer niha me behsa gulê kir, gula reş. Me behsa wê kir. Me got xalfetî jî xalfetiya kevin niha di bin avê de ye. Nüfusa me çi xas e li wê derê? Nüfusu me li 40,000. 40,000 e. İlçe geneli 4000 e ama ilçe merkezi hocam 3000. Hindika arê. 3000. 3000. Ê kevin ha, ê kevin hindika. Se ê jor jî daha dew 1000 in. Ê kevin. Komple ilçe jî su 9000 û işte nîva yaxun. Nizge çil nizge 40,000. Tam arê 40,000. 40,000 ev mesela insan niha di wek bêje hem li gunda hem li merkezê hem li navçeya mesela dijîn wê derê. Zêdetir mijûliya wan çi ye? Yani heywandarî yan çandinî ye? Geçim kaynağı. Geçim kaynağı. Halkı meyve dere özellikle no ard dojun. Bele. Had ki çu tarım lebe dere kem bu. Ve halkı me yek jî nîvî xwe il alemîne. İl Belçika, il Hollanda, yurt dışı geliri xwe. Yek jî halkı me xalfetî û xwe me yazma û ronî xwe jî pir e. Sadî not û neh nokta neh ez bawerim nasıl? Yani li wek bêjin li herêmê herî zêde okuma yazma li wê derê herî zêde ye li xelkê. Hatta Abdülhamid Han di ruştiye taxwe tarîxe de dane Urfê yek li Urfa merkezê çêkirî yek li xelfetî çêkirî. Maşallah. Hem jinê xwe pir xwendî hem peyê xwe pir xwendî. Li xelfetî özellikê xwe mesela niha jin jî esnafî dikin peyê xwe jî esnafî dikin. Mesela diyelim ki no ilçe başkanı mı? Avukata, Canan Canım okumuş. Hem Şikasri Canan adı altında otel şekli. Hem jî xwendî. Ha jinê xwe dijî mesela dükana şolandin. Yani li gunda jî li gunda jî aynı şekilde şipaya û jin bava dibine yardımcı. Ama tarım daha önde Antep fıstığı. Ji Antep fıstığı zêde. Xalfetî Ama ez jî Şanlıurfa fıstığı, Şanlıurfa. Li Entap te fırtına diye. Antepê ne ji ber wê ye. No no li Entap te fırtına diye. Belê. Pazar alanı zamanında mezni me. Li Urfê çê nekirine diye. Va neva almışkirî. Halbike ê pir li Urfê tê üretmişkirin. Saet xweş. Hêja em ê sohbeta xwe dewam bikin. Em ê li vê derê wisa vîrgulek em ê bidinê. Em ê berê xwe bidin Îstanbulê. Malum e wek bêjin Îda Qurbanê jî êdî hindik ma. Liv û tevgerek, hereketiyeke zêde li ku derê? Li bazara heywana heye. Li Îstanbulê liv û tevgera herî zêde jî li Îstanbulê. Ceka me berê xwe bidin Îstanbulê. Hevalê min Erol Başak li gel min e. Erol sibata bi xêr be. Ka heywan li wê derê bazareka çawa heye gelo? Heywan biha ne ne biha ne? Ez bawer im tê jî li wê derê belkî heywanekî ji xwe re bibîne û tu bî qurban. Ka tu pazara li wê derê çawa ye? Liv û tevger çawa ye? Tu de par me te destê xwe dida kî digote heyra bi Xwedê heywan erzan in. Te destê xwe dida kîjan muşterî digot welleh biha ne. Ca îsal çawa ye rewş? Belê Hüseyin Eker ji qurbanê re êdî hindik ma li bazaran jî lêvo tevgerdarî zêde ye bi taybetî jî li Stenbolê em ê behsa bihayên qurbaniyan bikin lê di serî de em ê behsa tiştekî cuda bikin lewra li Stenbolê van rojan germahiyek gelek zêde heye ne tenê mirov heywan jî qurbanî jî aciz dibin ji bo vê yekê şaredarîya Eyüp Sultanê pergalekî ava kiriye çi ye ew ez ê xwe bidim malê bila kameramanê min Recep Kaya nîşanê we bide, li vê derê sîstemekî ava kiriye ji bo ku heywan hênik bibin di vê germa zêde de pergalekî yanî perwaneyekî danîne. Ev nava çadiran de dixebite gava ku germahiya li hundir zêde bibe ev dixebite hundir hênik dibe hewa dikeve hundir û her wiha heywan jî qurbanê jî aciz nabin. Li Tirkiyeyê ev sîstem sîstemeke yekemîn e. Cara ewil e li Kemerburgazê li vê Bazara heywanan hatiye danîn û şaredariya Eyüp Sultanê daniye. Tebî li vê derê ne tenê ev heye, tîmên tenduristiyê jî li vê derê henin. Li bazarê digerin, heywanan kontrol dikin, klînîkekî hatiye avakirin û ew jî li vê derê 24 saet em bêjin nava rojê de dixebitin. Her roj li vê derê ne, çadir kon bi kon digerin, heywanan kontrol dikin ji bo tenduristiya wan. Gelo nexweşiyek heye an na? Gelo hewaya vê derê çawa ye ji bo heywanan, ji bo em bêjin însanan jî? Ew li vir dixebitin venderînên xwe didomînin. Tabî ev kompleksekî gelekî mezin e li ser 60 tonem araziyek hatiye avakirin. Em dikarin bêjin 110 kon hatine vedan û heywan jî hê jî tên. Hê kon tam tijî nebûne, heywan hê jî têne vê derê. Amadehî devam dike. Li vir ji bo firoşkeran jî her tişt hatiye em bêjin Hazirkirin ji bo serşûyê jî ciyê wan heye, ji bo tuwaletê jî ciyê wan heye. Her tişt hatiye amadekirin. Îja em werin ser bihayên heywanan. Ez ê ji firoşkeran, xwediyên heywanan bipirsim gelo îsal biha çawa ne? Merhaba ji we re. Em te nas bikin, tu ji ku derê hatî? Ez navê min Selamî ye, ez ji Erzurumê me, Qereyazî, Mamê Senî. Haywan. We çend qurbanî aniye û rewşa we niha çawa ye? 150 heb me aniye. Rewşa me rind e, cî me xweş e, Eyüp Sultan me raye kir, me re ilgilenmiş timin. Li vir germahiyek zêde heye û belediye jî perwane daniye ji bo heywanan. Çayên çane hûn jê memnûn in? Memnûn im, pir xweş bûye perwane. Ew germahî nayle, heywan rehetsiz nabe, nayle mêş mêş ek bibe. Zaten veteriner sibê heta êvarê nav dewarê me dane. Dewara kontrol dikin, aşî wana, Mêzekirina wana gi veterinerê vira kontrol dikin. Sixintîkî me tenê. Baş e. Niha kesên ku me temaşe dikin, seyir dikin, dibêjin gelo bihayê yanê fiyata qurbanan bi çend e gelo? Ji çendê dest pê dike? Belê, ne biha ye. Ana gora bihabûna dinyayê dewar ne biha bûne. Yanê qedeme qedeme ye. Eva ev congê min pêşî 750 kîlo tê donzdeh û nîva em difiroşin. Deha heye, heşta heye, neha heye. Yani wisa bihabûn tune. Me Mezinê wan em bêjin yanê ê ku her erê zêde biha ye. Çi qasê tê? Mesela yê yê tonlix heye kîlo va em difiroşin. Kîlo taban 19 û nîva 20 milyona vira tê firotan. Tartî heye em dikişînin tartî 20 milyon tonek werê dixe 20 milyar. 700 kîlo werê dixe 14 milyar. Kîlo difiroşin. Gelek spas dikim û mêvanek din jî Eyüp Gelener. Em te jî nas bikin tu ji ku derê hatî? Navê me Eyüp e Siwerege te. Em heywanan ê vira. 35 tane heban êm vira. Vira xweş hizmet e vira. Perwane vana hizmetê me süper e. Bi rastî jî perwane hênik dike? Hênik dike abi. Ya hênik nebise nabe zaten. Yani vira nebise girim. Min got zaten vira germ e. 30 derece, 35 derece, 40 derece dibe. Heywan damiş nabe zaten. Yani va hizmeta pir xweş e. Tu her sal tê qurban tînî Stenbolê? Her sal tînim ama mîna vira min nedî hala. Vira pir xweş e. Bihayê qurbaniyê te çiqas in? Yani çend kîlo ne û tu bi çiqasî difiroşî? Ê min 600, 700, 800, 900 kîlo nin. Em min got dew di, dew sê, dew çar, dew pênc. Wer der fiyatê wan uygun in. Gora min got, min got yani İstanbulê fiyatê me pir uygun in. Di milyara oynamış dike yani. Serê dewarê. Kesên ku me seyir dikin dibêjin yaw biha hene zêde ne gelo em werin ji bo bazarî hinekî kêm dibe yan na tu çi dibêjî ji bo kesên ku bixwazin qurban bikirin? Bira were henda me gişk erzan e. Em viradan in. Sıkıntı tune. Erzaniyekî bikî ye. Erê erê sıkıntı tune em viradan in. Malê me virade xuya dike zaten. Vira mêzekin. Em gişk yardımcı dibin yani sıkıntı tune. Gelek spas dikim. Xwedê te razî be. Li Eyüp Sultanî em li Kemerburgazê ne ev der bazarekî ji bo heywanan hatine hazirkirin. Em bêjin li ser 60 donimî ye û bi mezinaya xwe jî li Stenbolê êdî em dikarin bêjin ku cihê herî mezin e, bazara herî mezin e. Êdî amadeyî hema hema em bêjin diqedin, qurban hê jî tên. Maye bi qasî deh roj ji bo cejna qurbanê re. Li vir her tişt hatiye amadekirin. Ne tenê em bêjin Ji bo firoşkeran yan jî ji bo em bêjin kesên ku tên qurbanî dikirin, ji bo heywanan jî her tişt hatiye fikirîn da ku ew hênik bibin jî perwane hatiye danîn. Lewra li Stenbol germayê gelek zêde heye. Ev sîstem hem heywanan hênik dike hem jî xwediyê heywanan kêfxweş dike. Em bêjin Husêneker û gotinê ji te re bêlin. Dawiya heftê dewam dike îro mijara me xelfetiye, xelfetiya şîrîn, xelfetiya dîrokî em bêjin xelfetiya ku dîmenên nûaze, dîmenên ku çavê seriya divê me îllekî here wê derekê vîne. Me îro me hinek behsa dîroka wê kir, hinek me behsa wek bêjin bi însanên wê derê, gelên wê derê bi çi ve mijûl me behsa van yekan kir. Lê tabî xelfetî ku di wir de sê çar ziman jî tên xeberdanê, ji ber ku gelên li wê derê jî hem ereb hene, hem kurd hene, hem tirk hene. Newsa keke Mizafer, ez bawerim ereb jî hene li wê derkê. Li wê derê ereb tune ne? Ereb tune. Ji kurmanc û tirk hene. Kurmanc û Berê mesela Suryan hebûne li wê derkê, Suryanî hebûne. Mesela weka Mêrdîna Midyadê mesela. Ez bawerim kesê Suryanî li wê derê nemane. No. Kes nemane. Nemane. Mesela têkiliya wek bêjin em bêjin însanên wê derkê bi gelan re. Çawa ye yani xelfetî dema ku me dişe wê derê mêvanperwer in. Di sê otela min li wê derê dîte. Nasıl di sê otel dereka turizm hebe divê otel illa ki hebin ji xwe. Niha xelfetî hîn İnsanê wê derê çawa nin? İnsanê wê derê hîn va otel kültürü çe nebîse ağalarê xwe, beylerê xwe, heta ê li gund rûdinin gundî xwe her kesî merîkana qopî wî lêxe bê eske li cem te bi mîvan bime. Ve ji mîvana hez dikin ve heta bi xwe jî heger yekî bûnin Özellikle bi şev e, mesela dereka pê dere tine, bûyre malê xwe dikin ve gereken hurmetê xwe, saygî xwe ji wî şexsî re göstermiş dikin. Yani Qarşiyê mîvana. Wan mîvandar in yani. Yani elhamdülillah evê çanda me ji me Kurda re mesela tu diçî Wanê jî Kurd mêvanperwer in, heqeten mêvanperwer. Lê cana meriv diçe derekî te dî mesela ez bawerim we tev jî jiyane. Dema ku meriv diçe derekî meriv diçe ya ê meriv şerm dike ji xwe. Ez bawerim xelfetî bi mêvanperweriya xwe meriva dide şerm şermdayînê. Ji ber ku hewqas rih germ in, hewqas rih şîrîn in, nîzîkê merivan e, ji mêvana jî hez dikin. Newsa ez bawerim zaroktiya te de te gelek caran Keke Mizafer te gelek caran te çayê belav kiriye. Kiriye. Newsa. Mîvan hate malê te se, çünkü tu mezûvan î. Te ji wî re her tiştî bikî. Xizmetê wî bikî min got ya, şîvê jî dînî, çaye jî jê re dînî. Yani li wê derê artık mezinî çûkir nabû. Çünkü tu xwediyê malê, hewa jî mîvanê te, te ji wî re her hurmetê bikî. Heta dare. Heta li Birem Husên, li ba me, li xelfetiya me, ji bo mîvana re cêgî baş qe dê cêgî di çê dikin. Dê çi wirda baniya xwe û talata xwe û ciyê xwe ku rakevî mîvanê me. Yani qasî ku bi qîmet in. Ciyekî taybet özel vekirine. Rast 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 rast. A mîvan hat. Li ba meşel mala me yani mîvan odası odê mîvan min he oda xwe heye ciya xwe ku ew xwe helaya xwe heye gî di ba wir heye. Tedî li ba ew ka ciyara dibêjin oturma odası ca li cem we dibêjin oda mêvana. Oda mêvana. Oda mêvana. Ay saet xweş. Rast e. Ev tabii ev hakikaten çandeka muhîm û girîng e. Rast e. Vê çanda muhîm mêvanperwer hebin, heqas mêvanperwerî hebe, elbet xwarin û vexwarin jî heye. Rast e. Ne wisa ki geşte? Belê. Wisa xwarineka özel, xwarineka taybet li Xalfetiyê ku meriv were meriv bixwe. Kîja heye nizanim. Niye xwarin pir hatta berre jî me disa programa kir kanala gotoba 99 çeşit me şît derxistin. Keke Eşref, dengê te piçek ew ke, dengê te piçek problem jê hatiye. Em ê em ê sohbeta xwe ez ê vê pirsê sal te bikim. Ca me ji gel pirsî, yanî me ji kesên ku ji derva me ji wan pirsî. Niha mesela hûn Xalfetiyê ne, hûn zanin Xalfetî çawa ye, bi çi nav û deng e, em mesela behsa van yekan dikin. Lê ka gelo kesên ku ne ji Xalfetiyê ne, Gelo zanin Xelfetî li ku derê ye? Gelo zanin bi çiyê xwe nav û deng e? Me ji gel pirsî bê ka çi gotine, em li wan guhdarî bikin, tu re dîsa mêr vegerin. Helfetî girêdanê kîjan bajarî ye? Helfetî girêdane Şanlurfa ye, barajê bajarê Sanlurfa ye. Helfetî bi tariyê Estera meşhûr e, dereke zaf xweş e. Helfetî girêdayê Urfa ye. Helfetî gula reş meşhûr e. Helfetî girêdayê Urfa ye. Dîroka xwe meşhûr bû. Ew jî ketiye binê avê hinikê wî. Hinikê wî jî ser wê avê maye. Helfetî balî Urfa ye. Gula reş meşhûr e. Helfetî girêdayê Urfayê ye. Dîroka xwe meşhûr e. Helfetî girêdayê Urfayê ye. Gula reş meşhûr e. Helfetê baxlê Urfayê ye. Gula xwe yî reş meşhûr e. Helfetî şehrê bajarê Urfayê ye. Gula reş ya wê meşhûr e. Şehrê pêxembera ye. Êdî çawa bijim çend car ez jî çûm oda gerim cerî ku yê turîstîk. Helfetî bajarê Urfayê ye. Bajarkî xweş e. Ez pa çûme wê de geram e. Ava wê xweş e. Peygamberê şehrî diye geçmiş dibê ji xwe. Gula reş wê meşhûr e. Yê fotrafçiyê fotrafê xweş yê sipehî bivin bikişîne karin hen ji xwe wê de bibîne wê de derkî xweş e yanî. Halfetî baxlê Rihayê ye. Gulê wê reş meşhûr in. Cihê gezmaxa wê tarîhî yê dîrokî hene. Ser golê tekne tûrî çêdibin. Ew jî baş e. Cihê gezmagek baş e, pir xweş e wêdê. Cihêk dîrokî ye. Helfetê girêdayî Urfa ye û naskiriye bi xwarinê xwe yên xweş û bi tûj bûnayê ne bi rastî gelek bîberinê hene îsot em bêjin gelek tûj in. Ama welatek gelek xweş e û baxliyê Urfa ye û misafirbûna xwe jî xuya ye. Girêdayî Urfa ye, ji te zanim. Tûjayê sibeha qehwaltiyê tûjayê dixwine, bîberê îsotê sor dixwin, tûj dixwin. Û sirayê je sêwê zehf xweş in. Eger li hacê dikim dengbêjiyê we zehf xweş e, stranê we tiştê we xweş in. Gula reş sadece li Helfetî derdikeve yanî başka ti derdî nîne li dinyayê de li Helfetî derdikeve gula reş. Helfetî ji baxliya Urfa ye. Ji xwarinê xwe meşhûr e, ji çî kêfta xwe meşhûr e, ji misafireperetiya xwe meşhûr e, ji cihê pêxembera ye, ewliya ye. Yanî meşhûr in. Ew jî weke li va de xwarinê we xweş in, tijiyê we. Meşhûr in. Silamê xwe re dikin ji Hesîbê de heta Enqera rengîn. Li Heseyîn û TRT Kurdî hemî xebatkarên me ji cihê mala dengbêjan silamê xwe re dikin. Elfetî li bajarê me û Urfayê ye. Bi îsota xwe meşhûr e, bi tarîha xwe, bi dîroka xwe meşhûr e. Sanatçiyê xweş wê derdikevin. Dengê wan zirav, lûle xweş e. Elfetî li bajarê Ruhayê, şandî Urfayê ye. Bi baraja xwe, bi gola xwe meşhûr e, bi însanê xwe meşhûr e, bi misafiriya û perweriya xwe meşhûr e, bi doxa guzeliya xwe zaf meşhûr e. Ew tekneyê wî xwe turîst siwar dibin ji xwe di nava wî barajê de digerin. Zaf bajarekî xweş e û qelekî kevn tê de heye, bi wî qela xwe meşhûr e. Ew kela Aynaqar li wê derê meşhûr e, bi wan meşhûr e. Tarî eser pir in, qele hene. Wisa ewkî eshabîya henin li wê mezarê eshabîya henin. Bajarê Urfayê ye. Carekî tenê çûme Urfayê ama tariyê eser ji nanê xwe, birîvoka xwe, artî tariyê eser, artî sanatçiyê Değerlî jî wê derê derdikeve. Xelfetê ew ê bajarê Urfayê ye, baliyê Urfayê ye, meşhûr e. Bi çiyê xwe navdar e? Bi çiyê xwe, bi tiriyê xwe û bi hirmeyê xwe û bi meyvê xwe zaf ew kekî navdar e yanî. Belê temaşevanên hêja ku gelek kes behsa gula reş kirine, gula reş jî niha di destê min de ye. Awsa bikim nîşan bidim. Ê gula reş jî kêke Eşref biharê de dertên. Biha yek ji Eylûlê de. Yek ji Eylûlê de dertên. Evan gulê reş tenê li xalfetiyê hene wek ku kêke Eşref te jî di destpêkê de behs kir. Kesekî ku van gula van gula biçine here li dereka din deyne reş dernakeve. Tenê özellik taybetmendiya wê, özelika wê, xusûsiyeta wê ji bo xalfetiyê. Demek hewayeka xweş jî heye. Gecekeke işte me behsa xwarina kiribû. Kîja xwarin hene nizam gelo xwarin û vexwarin. Malum wek bêjin sofra Urfayê meşhûr e. Ya de gastronomi olarak işte Hatay, Gaziantep, Urfa ve çevre Maraş Xwarinê xwe gerçekten di Türkiye de sayiliye yani. Ew bir özellikle çike jî nêzîka Suriye bu şonda ew xwarin çeşidi pirin. Kîja ya mühim e? Li Xilfetiye mesela em bên meyve yemekleri bi meyve yemekleri festivali em çedikin. Meyve yemekleri festivali. Dibêne da işte erik tavası, ayva güveci, Batıştı verdi. İşte kebat reçeli. İncir. Mesela kebat daraga nar, narinciye şey, avın, ava, mini pırtak, amdivin ağaç kavunu. Bergamot, bergamot düven bergamot. Sadece ve sadece li Güneydoğu Anadolu bölgesiye xilfeti yetişmişti ve em riçalê ve nedikin, riçalê ve nedikin, arê av dikin. Ama bu doğru. Dîsa ez ser şivageke özellikle bisekinim. Niha navê xwe çizge değişik e. Bi Tirkî divên unut beni, bi Kurmancî divên me bîr bike. Çima me bîr bike? Şivega me pir çetin e. Yuvarlama dediğimiz yani qasî ji noke pîn pirçûk tek tek yuvarlama dikî jin roga xwe li wê şîveya dikin. Semedî yuvarlame falan. Zahmet e yani. Pir zahmet e. Semedî wê jî zaten divê me bîr bike. Yani navî şîve bîle me bîr bike. Wê çaxê em dikarin bêjin mesela jinên ku em bêjin jinê malê ne mesela. Ku yuvarlamayê min ji bîr bike, unutmenî ku zanibe çêke Xanimeka hêja ye yani. Xanimeka baş e. Ölçüyeka mühim e yani. Gerçek. Baş yani. Dîsa erik kebabî ne wisa? Erik erik tavası. Erik tavası yani tavaya incasê. Arê. İncasê dixin navê wan. Ve anakî erik wextê hîn tirş bin. Çişke hêne artık av bû. Wextê herik tene xwarinê sa. Ama bi tirşi. İşte bolca bolca sarımsak Ondan sonra bi kuşbaşı et tu vane terbiyelemiştik didî firine gerçekten şîvega pir xweş. Saet xweş. Ez li wê derê dibînim hungiv heye. Ne hungiv e. Ew çi ye? Niya birê Hüseyin. Bu fıstık reçeli. Di Türkiye'de ilk olarak Tu dikarî wê bidîm ez nîşan bidim wê. Erê fıstık reçeli me li Xilfatiyê çêkir. Evina belediye olarak arê belediye olarak Hîn fistiq tam ew nawiye, içi negirtiye, hîn kemikleşmiş nawiye yani ew nawiye bi qawixî wenê me re çêdike. Hîn qawixê xwe nerm e, qawixê xwe tê xwarin ese. Min rîçala ya gûza dîtibû. Aynı mîn hew wek wê ye yani. Hê gûzî tê de wisa hê şîn in tê dixin ska. Tabii ev jî fistiq e. Ev hîn ez bawer tenê wû çêdikin wisa. Erê. Dîsa me Karagül çikolatası me heye. Êca Ve ilk defa. Tu wênaniş. Çika min tam nekiriya. Eyb nîm be heyra şer nîm be. He? Ez ji bo we heyra ji bo we temaşevana. Ev gulê jî hatiye çêkirinê. Erê, bi gulê reş e, dîsa bi fistiqî xilfetiyê. Heyra Xwedê ew bîtterên ew kê hene yan? Bîttercan bêjin bîtterê ku ê ku biha dikirin. Ez navê wan nikarim bêjim. Xweziya heyra ne kanaleka din e me min navê wan jî gotina Xwedê ji wan xweştir e. Ev êna meriv dikare bazariya wê yani mesela İstanbul, Ankara, İzmir meriv dikare bivîne. Ke ew bikne arê artık hem ke markalaşmış. Tabii tabii. Yavaş yavaş eşref da ke içi ticarete düşmüş ke işte giriye bifroşe. Xwedê vîna zaf xweş Dîsa dîsa birê Hüseyin başkanê me qala Ferit kir. Em Ferit da bile her tiştî ev de yaralanmış dunda. Ferit da çakıl taşı hene, kavir hene. Em bi kavira taş bebega. Böyle çêdikin ha. Halk Eğitim Merkezi. Ari Halk Eğitim'e taş bebek. Bi işte eve giydirmiştikin hamur şeyiyle. Bele, giydirmiştikin yöresel taş bebek em dibe. O bi kevir hatiye çêkirin. Ari bi kavirin. Bi çar kavirin dinlik ari zahmet olarak ev olarak var. İsote ve navu dengin. Ari dîsa mina gotî demsê isota demsê franga. Şey mesela özellik ev. Mesela Yek jî Ferîte şabut balığê me önemli. Niha demsê ma Şabut. Şabut balığı. Şabut balığı. Şabut balığı. Madê şabut. Ana gorî Yahudiye kuts balığekî kutsal E Ferîte yani ew. E Ferîte kutsal jî. Şabut sadece de Ferîte dibe. Çiçke yağlıya ama lezzetliye. Vene minê kuşbaşı tizanî. Minê kuşbaşı di şîşa re dikî ser êgir dikî. Ser êgir yan sikê tandûrê de? Na, ser êgir dikî. Ser êgir. Minê kuşbaşıya Minê kebab. goştê mirîşkê dikevî Minê kebab e ser eve, minê kebab e. Asuriyan dibi şabut balığı re dibên serokên Ferîd. Allah Allah. Firat'ın kralı. Yek jê Ama pir mezin dibî. Xwe mixşir önemli. Yê xwe nuka. Mixşira tamam nuka bi du paşa dikin pêdên mixşir. Mixşir. Hew germî xwe jî o önemli. Germi em tên pilavê xwe germi ê bi mixşira. Özellikle gunda ga misafirek hat meşhur ve jî dikin. Ana em ana ji Diyarbakir ge ana birincê me jî meşhur e. Arê Karacadağ ne var ya Karacadağ em jî var ya. Va ê bulgur dikin ê mixşira germî bulgur. Li vere dîsa em bên soğan kebabı, ayva güveci, erik tavası, farklı farklı şabut balığı, em bên bi meyve yemekleri ya da şabut balığı bile bi böğürtlenli şabut balığı kanî bikiya. Saat xweş. Yani bi nav û dengê em bêjin bi fêkiya, bi meywe û sebzeya xwarina xelfekî taybet e, xasetiya wê heye. Saeta te xweş. Cem me behsa ew ke bikin. Keke Abdulwahab, ez ji te bipirsim car bi car. Na mesela kesên navdar, kesên nav û deng hem ji dîrokê hem jî ji niha. Ez li van yekan bipirsim. Lê te di nava veterê de te tiştek ji min re got. Te got qaleyeka me ye, kenîseyeka me ye. Hazreti Meryem e. Hazreti İsa. Hawariya Hawariya Hazreti İsa Aziz Narsis dibê hatiye li Rum qale îmayê. Li Rum qaleyê jî İncîl navîskarî kiriye ya dibêjin yazı kiriye. Li wire İncîl navîskarî kiriye li wire bela kiriye. Ji welatê dira şandiye. Belê. Ew kilisa xwe jî dê Rum qale dayê. Dibê Aziz Narsis kilisesi dibê. Yalnız em verê tiştekî ew bikin yanlış bir anlaşılmış ne ve Rum qale hêlê Eyntabê ye, Gaziantepê ye. Heyra li hêla Entabê be jî Tabii. ciyê herî xweş ku tê dîtin Xelfetî ye. Erê. Bira Entab xwe vir de wir de nede. Rast e. Rast e. Li wî aliyê ama dîmenê herî xweş ku bi bîr wek bêjin Xelfetiyê bi nav û deng ku Rum qale kiriye Xelfetî ye. Rast e. Çima ku merkeza me Xelfetî ye di berê paşê de Rum qele bû di 1832 ya şivan Rum qele êdînî kem dibe. 1870 dan Moltke tê Xelfetiyê dibe ku çel mal mayê. Êdî malê virayê gî rayûn çûne Xelfetiyê. Merkeza vayê merkeza vayê qada qaza qaza vira vira çawa qaza ye dibê qaymeqamê virayê jî rawê çê Xelfetiyê. Merkez qaza bî Xelfetiye dibê. Sadece navê xwe dibê Rum qele. Ew Rum qele jî sinirê xwe xududê xwe berê li berê wexta Osmanî da îro Ereban û dibê Merzûman navê xwe Tirkî Yavuzeli dibê Reşîn nahiyesi dibê Nizip dibê Yaylaq a dibê heya li gundê Bîracikê heya Eyranê û heyra Asmanê giya Baxliya Xelfetî bûn. Kek Abdulwahab, ca ez vê bêjim. Ca kesên navdar kî ne mesela ji kevin da? Ji kevin da di milî mücadele da. Xelfetiya me Milletvekilê me torî sirte ji xelfetê derketî Birinci Meclis Mustafa Kemal Atatürk teref ji ba weyî ku tê çêkirin ji xelfetî Yasîn Kutlu derdikeve. Yasîn Kutlu, Yasîn Kutlu ew jî fotoğrafî val cem min e. Yasîn Kutlu tamam. Wekî din mesela kî Wekî din işte Yasîn Kutlu bê wekî din Xalê Yasîn Kutlu Latîfzade Reşîd Efendî hewî û birayê lawê wayî Mehmed Masum Efendî û Seîd Efendî û di payî wayî ra Ebdû Durev Efendî vana gî Sanatçı me Müslüm Gürses hevi. Li xelfetê vana gî di milî mücadele ew kirine ha li ba Fransıza li qarşî Fransıza herb kirine. Li Fransıza ra ew kirine yani gaza kirine yani. Ca ev te got Nurî Sesî Güzel. Nurî Sesî Güle ji Xelfetî bû. Ji Xelfetî Qere Berze, Müslüm Gürses ji Tishe. Sedat Anarê me hûrû. Hatta Ahmet Kanneci bu ünlü gitarist. Hev jî ji Xelfetî. Ahmet Kanneci. Ahmet Kanneci rast. Gitarist. Sedat Anar heye santur sanatçısı û meşhur e. Türkiye'de tek yani en iyi santur sanatçısı. Belê. Albûma wê jî li ser Xelfetî heye. Birê Hüsên ez tiştekî dibêm ser qonaxlame. Kek Eşref, Sa nêzîkê deqeka me maye. Hema ez gotinekî jî bidim Kekê Mizafer dawiyê de zî gotinê bidim te. Kekê Mizafer ca tê ku mere behsa Xelfetiyê dike. Niha li wê derê kevneşopî edetên kevin me behsa wan yekan jî me kir. Nizanim gelo qelen maye nemaye. Başlık parası maye nemaye. No, başlık parası. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Herkes kesek li wê derê yekî cihekî hez bike bê başlık parası, bê qelen. Dedi ev ji edeteka me Kurdan ne baş bû. Rast e. Tabii adeta ne baş. Ew ji nava me rabiye ji xelkê Adeta rabu çok şükür. Saeta te xwe. Gerçek lavuk ji hev hez dikin, bi doykî xwe re dibin, doyik tê pê re dibê paşê İsani aile te dixwaze anlaşmış dibin, ev başlığa rabu. Dawet bi def û zurnê ye ya? Def û zurnê. Def û zurnê. Bi def û zurnê jî bi sêz de jî. Bi her de dikin. Wa. Dön salonî heye li No, dügün salonî tine ama îge daxî dügün salonî jî heye li jêr otelek hûn çêbû. Çêbiye li wê derê. Îge darî wê otelê jî dike heye. Yani sê roje lê dixin. No, ne sê roje. No rûyê sepê te ê pazarê derdikeve ya înî te sepê derdikeve. No dakete du roj. Du roje. Yani rû nîveke. Te got te got otel konaklama. Basa vê yekê jî bike. Bere normalde dihatin hema zû derdiketin yani günlük dihatin. Yaklaşık 280 yataklı Xilfetiye niye yatak kapasitesi ev me heye. Konaklama ev me heye. Son olarak jî ez vê bên li verê me seyr dikine belediye başkanı me hem kaymakamı me Sayın Şeref Albayrak yine bize bu imkanı sağlayan ilçe başkanımız Sayın Avukat Emine Canan Canan Sayara. Onur'a em verê em silav dikin em teşekkür dikin ji wan re we jî ve imkana ji Xelfetiyê re tanımış kir TRT Kurdi ailesine bi navê Xelfetî em ji wan re spas dikin teşekkür dikin. Xwedê ji we razî be. Hûn jî ser çavê min, ser serê min rahatine. Bi navê TRT Kurdî ez jî bijim û ser çava û ser sere rahatine. We reng daye bernama me. Mala we ava be. İnşallah Xelfetiya me ji vê rojê pê ve ew ê him baştir bibe. Hem dîrokeka wê xweş heye, ciyên turîzmê heye. Bira ev jî ber vê programê jî bira ve katkiyeke ji bo me jî hema. Mala we ava be. Siyasetmedar Muzaffer Kurt îro mêvanê min bû. Müdürê Perwerdeya Gel Eşref Arıkan. Lêkolîner Abdulvahap Sağır her si mêvanê min û ser çavê min ser serê min hatin. Mala we ava û Xwedê kêmaniya we nede. Berê temaşevanên hêja îro em hatin dawiya bernama xwe. Spor jî em ê ji bîra nekin. Piştê ku ez xatir dixwazim ew ê spor jî were ser ekranê me. Sibê heman saetê, saet niha de em ê li gel hev bibin.